Bi xem û pijareyekî zor e we hewalî koçî duayî Serok Mam Celal man pê gehîşt. Lem roja xemnake de pirse û serexweşî xwem arasteyî xanewadeyê Talebanî û betaybetî Hêro Xan û Kak Bafil û Kak Quba dekem û we li bi dil hawbeşî xem yanîn. Li destdanî serkirdeyekî wan wekû Mam Celal ziyanekî gewre ye bo gelekeman û bi asanî pir nakirêtewe. Herwiha li gelê Kurdistan û li hemû birayanê serkirdayetî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û hemû endaman ya nekem dawakarim li xwey gewre giyanî birayê berêz Mam Celal bi beheştî berîn şad bikat. Bi xweşim heval û bira û piştîwanêkî behêzim le dest da û cêgey şanazî ye ke herdûkman pêkev û legel birayanî tir twanîman zor kosp û tegere helgirîn le ser rêgey xebat û têkoşanman û herwiha zor qonaxî tal û naxweşman birrî. و شانازییەکە زۆرێک لە دەستکەوتەکانی ئیمڕۆ ئەگەڕێتەوە بۆ ئەو تەبایی و برایەتیەی کە پێکەوە بناغەیمان دانا. ئێستاش باشترین وەفا بۆ گیانی برای بەڕێز مام جەلال و گیانی هەموو شەهیدانی ڕێگەی ڕزگاری گەلەکەمان ئەوەیە کە یەکڕیزیمان پتەوتر و بەهێزتری بکەین. و هەر بەوەش ئێمە ئەتوانین بگەینە ئەو ئامانجە پیرۆزەی کە سەرکردەکانمان و هەزارەها شەهیدان گیانیان پەخت بەخت کرد لە پێناویدا. انا للە و انا الیه راجعون کل نفس ذائقە الموت. و هەر بەم بوونە خەمناکەوە یەک هەفتە ماتەمینی گشتی ڕادەگەینین.